Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Zehra Berkel endama Koordinasyona Kongra Sar ya Herêma Firatê niha wekî tevgera jin seranserî Rojava belkî ku hatî birêxistin kirine yek ji wê mebdeyên xwe ku esasî li ser dimeşe azadiya jin e. Ser vî esasî rastinî jî tekoşînekî pir mezin hatiye avakirine. Niha li ser esasî ku rastinî jî em jin bibe xwedî hêz, bibe xwedan îrade gelek hemle jî me kanibûn li dar xistana. Kobanî piştî ku xwe ava kir, dest bi xebatê xwe kir, heta ku kanibû xwe ji rejîmê hinekî rêzgar bikira, xelas bikira, di şoreşa 19 Tîrmehê de ku gav neavîtin, lê dewletên hovane, dewletên Tirk ê ku kanibû DAIŞ bi rêxistin bikira, rastinî jî kanibûn derbasî alanên me kirana. Jine tekoşer, jine berxweder, jine ku rastî naskirî ev in.